نوچه تیوی شف باش بینری ما بگرینگ ترین بویرین که دناوا روژه دا قومینل پیش بری وما. سروک وکیلا کوما دم پارتیه گلیستان کلیچ کوچیت درباره گشدان داویده لمجلسا ترکیه دا خویانی اکدا. گلیستان کلیچ کوچیت دیار کر که دوی اکتورین پیواجوی ورن پاراستن و اف قانون هر کسی بحوینه. Serok Vekila Koma Dem Partiye Gülistan Kılıç Koçyiğit li meclisê di derbarê geşedanên Rojavê de daxuyanî da. Koçyiğit di destpêka axaftina xwe de komkujiya geliya Zîlan şermezar kir û kesên hatine kuştin bi bîr anî. Koçyiğit diyar kir ku peywira meclisê ew e ku li gor pêdiviyên gel qanûnan çêbike her wiha li ser lûtkeya NATOyê jî got welat bûye girtîgeheke vekirî. Koçyiğitê ku salvegera şewitandina çekan ji bo welat wek dîrokeke nû pênase kir û ev peyam da. Rapora Komisyona Meclisê nexşereyek bû. Lê hê jî ew pêşniyar pêk nehat. Li ben de çi ne? Divê ew pêşniyar yekser bibin qanûn. Divê aktorên pêvajoyê werin parastin. Qanûn divê dabeşkirî nebe û hemû endamên rêxistinê di nava xwe de bihewîne. Girtiyên siyasî werin berdan, statoya Öcalan bê misogerkirin û şert û mercên wî yên xebatê bi qanûnan bên misogerkirin. Ziman û nasnameya Kurdî divê bi qanûnan bê misogerkirin û ew yek ji bo aştiyeke mayîn de hewcedariyeke bingehîne. Gülistan Kılıç Koçyiğit her wiha bang li hemû partiyên siyasî kir vê berpirsiyariyê bi hev re bi cih bînin û beriya meclis navber bide bi hev re çarçove qanûnek çêbikin. Herî dawî Koçyiğit li ser pirsa rojnamegeran diyar kir ku şandeya wan dê di nava heftê li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyê hevdîtinên xwe bidomînin. شانdeya Dem Partiye ya İmraliye de roja çarşemê derbarê pêvajoya aştî û civaka demokratîk de bi serokê Meclisê Numan Kurtulmuş û wekîlê serokê giştiyê AKP Afkan Alara hevdîtinê pêk bîne. Kışın bitip baharın geleceği şu günlerde umudu yeşertmeye gittik. Pêvajoya aştî û civaka demokratîk di hefteyeke krîtîk de ye. Tê payîn di nava hefteyê de geşedanên girîng rû bidin. Yek ji van geşedanan hate ragihandin ku wê şandeya İmraliyê roja çarşemê bi serokê Meclisê Numan Kurtulmuş û wekîlê serokê giştiyê AKP Efkan Alare hevdîtinê pêk bîne. Taybet jî rojeva vê civînê pêşnûmeya qanûna çarçoveyê ye. Çavê raya giştî jî li meclis û pêşnûmeya qanûna çarçoveyê ye. Tê payîn li ser pêşnûmeya qanûna çarçoveyê di civîna kabîneyê de nîqaş werin kirin û piştre jî pêşnûme ji partiyên siyasî re bêşandin. Tarihi bir dönemden geçtiğimizin hepimiz farkındayız aslında. Dolayısıyla Rayedarên Dem Partiye diyar kirin ku divê qanûna çarçoveyê di nava endamên rêxistinê de neyê kategorîze kirin û weke ku di hevdîtina 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re hatiye müzakere kirin bê rojevê. Laliye din jî yek ji rojeva serekeya pêvajoyê çûna şandeyê ya ji bo girava İmraliyê ye û hevdîtina bi Abdullah Öcalan re ye. Şandeya Dem Partiye herî dawî di 24 Gulanê de bi Abdullah Öcalan re hevdîtin pêk anî û ji wê rojê ve tê hevdîtin pêk nehatin. Dem Parti û KCK jî rexneyan li desthilatê digirin û dibêjin ku li pêşiya hevdîtinê astengehê ye û li dijî vê nerazîbûnê nîşan didin. Tê payîn ku piştî pêşnûmeya qanûna çarçoveyê ji aliyê kabîneya Serokkomariyê ve hat nîqaşkirin, ji partiyên siyasî re bêşandin û piştre jî şandeya Dem Partiyê biçe girava İmraliyê, nêrîn û pêşniyarên Abdullah Öcalan wergire û biraya giştî re parve bike. İyi bir görüşme ve Li Rihayê Bakurê Kurdistanê Diktor Ahmed Gunerî di bin şert û mercên nezelal de li mêvanxaneya Kolê dima mirî hadîtin. Li navçeya Halîleya Rihayê Diktor Ahmed Gunerîyê 34 salî ku mêvanxaneya hostêla Sendîkaya Yol îşbû mir. Li gorî agahiyên berdest piştî ku Gunerî winda bû, rêveberiya hostelê tîmên bijîşkî û polîsan agahdar kir. Tîmên bijîşkiyên ku ketin odeya Gunerî wî mirî dîtin. Cenazeyê wî ji bo diyarkirina sedema mirinê birin morga saziya tîba edliya Rihayê. Her wiha lêpirsîn li ser bûyerê hatiye vekirin.
تماشوان هیجا ایرو سالوگرا 37مین آ شهادتا دکتور عبدالرحمن قاسملویا. دکتور عبدالرحمن قاسملو سکرتری پارتیا دموکرات آ کردستان ایرانی بو. او دی 13 تیر ماه 1989 ده دگل دو هوالین خواه لپایتخت استوریا وینای جعالی استخبارات ایرانی و هات کشتن. کام به هفره لجیان، تیکوشین و دیروکاوی تماشا بکن. تمام خواسته های ما هم دموکراسی هم خودمختاری در چهارچوب کشور ایران است. دکتور عبدالرحمن قاسملو یک جریبرین هری نافدار این کردین روشهلات کردستانی بو. هروها او سکرتری پارتیا دموکراتیک آ کردستان ایرانی بو. قاسملو چند سالان وکی پیشنگه کی گلی کرد تیکوشینا چکداری دمشان وی سردما کومارا مهاباتی دید. و دو 15 سالی خود بو اندامی دامسرینر ای باسکی جوانان ای پارتیا دموکراتیک آ کردستان ایرانی. د سالا 1973 ده د کنگره سیمین آ پارتیا دموکراتیک آ کردستان ایرانی ده او وکی سکرتری گشتی یه پارتی هات هلبجارتن. دروشمه یاویشی اف بو جی ایرانی را دموکراسی جی کردستانی را خسری. د سالا 1907 پارتیاوی پشتگریدا شورشا کو حکومتا محمد رضا بهلوی هلوشاند. قاسملو هر تمجبو کردان خسری دخست و را دستکرنا چکان جبو دولتا ایرانی رد کر. تیکوشینا چکداری یا کردان دروجهلات کردستانی حتی 1984 دنیوی شر ایرانی و عراقی ده بردوام کر. پشتی بداوی بونا تیکوشینا چکداری قاسملو لپاریسی بجهبو و تف لکونسیا برخودانا نتوایی ایرانی بو کو دجوتمها 1981 ده هاتبو دامزراندن. د سالا 1988 ده پشتی بداوی بونا شر عراقی و ایرانی حکومتا ایرانی بریاردا کو بقاسملو را بجوه. پشتره چند هبدیتن لبیین نای بقاسملو را کو دیروکا 28 کانونی 30 کانونی و 20 چلیا 1989 ده هاتل دارخستن. د جوینه ده شانده یا ایرانی ج محمد جعفر سهرودی و حجی مصطفاوی بیگدهات و شانده یا کردانجی ج دکتور عبدالرحمن قاسملو و آلی کاریوی عبدالله قادری آذر و فاضل رسولی بیگدهات. هروها جوینه کدن دروجا 13 تیرمها 1989 ده لوینای هات پلان کرن. پشتی لدارخستنا جوینه دکتور عبدالرحمن قاسملو بسی گلین جنیز و ده همان اوضایا کو دانستاندن لی پیک ده هاتن ده هات کشتن. آلی کاریوی عبدالرحمن قادری آذر بیازده گلیان و فاضل رسولی جی به 5 گلیان هاتن بریندار کرن و پشتره جیانا خوش دستان. عبدالله آذر و عبدالرحمن قاسملو ببیستی تیرمها 1989 ده لگورستانا پرالیشیس لپایتخت فرانسا پاریسی هاتن وشارتن. دکتور عبدالرحمن قاسملو دبیستو دتیه کانونا سال 1930 ده لگندکی گریدای باجاری اورمیی یروشلاتی کردستانی شی دایک بو. باوی دکتور قاسملو جعشیرا شکاک بو. دکتور قاسملو کردی، سوریانی، فارسی، عربی، آذری، فرانسی، انگلیزی، چکی و روسی آنگو نه زمانان دزانی و دآخفی. هروها وی المانی، سلوواکی و پولونیشی باش دزانی بو. قاسملو خوندنا خویا دستپیکی لأورمیه و دوره لطهران، ترکیه و عراقی تمام کر. پشتره قاسملو جبو بداوی کرنا خوندنا خواه لزانینگاه سوربونه چو فرنسایی وی دکتوره یا خواه لچیکوسلوویکیای ورگرد. دکتور عبدالرحمن قاسملو حتی سال 1961 لزانینگاه پراگو لچیکی درسین آبوریا سوسیالیست و لزانینگاه سوربونه یا پاریسی جی درسین زمان و چاندا کردی ددان. دم پارتیه به بونیا کمکوژیا گلی زیلان و کشتنا دکتور عبدالرحمن قاسملو دida خویانین جودادان. دم پارتیه دکتور عبدالرحمن قاسملو به بیر آنی و جبو کمکوژیا گلی زیلان جی بانگا هفروبونه کر.
Dem partiye de derbarê komkujiya geliyê Zîlanê de daxuyaniyek parve kir. Di daxuyaniya ku di salvegerana tu şeşemîna komkujiya Zîlanê de hat weşandin, li jineya rêveberiya navendiya Dem Partiyê destnîşan kir ku komkujî bi fermî nehatiye qebûl kirin. Her wiha hate destnîşan kirin ku bûyerên di navbera salên 1926 û 13 tirma 1930 de li geliyê Zîlanê ku li navçeya erdîşa Wanê qewimîn bi de hezaran kesan jiyana xwe ji desta, gelek gund hatin wêran kirin û bi hezaran kes bi zorê koçber bûn. Partiyê te kes kir ku divê geliyê Zîlanê wekî cihekî bîranîn û hesappirsînê were parastin û destnîşan kir ku rûbirûbûna bi raburdûyê re gaveke girîng e di avakirina civakeke demokratîk. Daxuyaniya Dem Partiyê bi vî rengî ye. Tevî ku 96 sal ji ser komkujiyê derbasbûne jî têkîldarî komkujiyê ti hevrêbûneke fermî pêk nehatiye. Dewletê navê komkujiyê jî bi bîr neaniye. Weke Dem Partî em di salvegera 96 de bi 10,000 canên ku me di komkujiya Zîlanê de ji destane bi rêzdarî û rehmet bi bîr tînin. Ji bo berpirsiyar li pêşberî dîrokê bên mehkum kirin û careke din ev êş neqewimin em ê têkoşîna xwe bidomînin. Ji hêladin ve Dem Partiyê bi bonaya 37 salvegera kuştina Doktor Abdurrahman Qasımlo peyamek bîranî neweşand. Di daxuyaniya Dem Partiyê de hat destnîşan kir ku têkoşîna Qasımlo ji bo azadî, demokrasî û aştiyê îro jî wekî çirayek rêberiyê xizmetê dike. Temaşevan hêja ev demeke li Rojavayê Kurdistanê çalakî ji bo krîza aborî tên kirin. Îro niştecih û xwediyê dikanan li bajarê Qamişloya Rojavayê Kurdistanê ji bo protestokirina zêdebûna berdewan û buhayan û xirabûna şirt û mircên jiyanê xwepêşandanek li darxistin. Xwepêşandan li kolana şaredariyê li bazara navendî pêk hat. Li wir pankartên şermezarkirina bilindbûna buhayan û daxwaza çareseriyên lezgîn hatin bilindkirin. Beşdaran bang li aliyên peywendîdar kirin ku ji bo kêmkirina buhayên bilind û bersivdayîna daxwazên welatiyan hevkariyê bikin. Ji ber krîza aborî û bêkariyê ciwanên Sûriyê berê xwe didin welatên cîhanê. Ciwanên gundên Tilhemîs û Holê ji bo karê berê xwedan Libnanê. Tevî ku gihiştina Libnanê nayê wateya rizgariyê lê ji mabûna wan li welat baştir e. Hevkarên me li ser vê mijarê raporek amade kiriye, em bi hev re lê temaşe bikin. پشتی هلوشینا رژیما اسد گوهارتنا دا سلاداریا سوریه کریزا آبوری نهاتیه چاره سر کرن هاتنا سروکین و احمد الشرع و راکرنا جزاین دولتین اورپی لدجی سوریه آبوری لولید گشنه کریه. دلار امریکی نزدیک 13,500 لیره سوری تکرین. لیتره مازوت نزدیک 10,000 و لیتره بنزین جی نزدیک 15,000 لیره سوریه. کلوپل گوری نرخ سوتمنیه و دلار بها نرخ وان تدیار کرن. ده هر مالباتی که ده دوید 4 حتی 5 کسان بخبتن دا کو کاربن دبار روزانه پیدا بکن. موچین ولاتیان درنگ دمینن و هنسازی هنه افشش مهن موچین خونه گرتنه. جبر و کریزا گران ریجه یا بیکاریه لسرانسری ولید گهشتی آستگی مترسیدار. لو ما اف یک سر باندورک نینی لقونا خاجوانان دکه. جبر و او بر خوددن ولاتین جیهانه دا کو دبارا مالباتا خو بکن و پیش روژه که خاش خوره دابین بکن. لباجاروک تلحمی سهوله گلک جوان کوچبری لبنان دبن. جبر کو بیکاری لوان هرمان زیده بویه و ایدی شینی نکارن دبارا جیانا خو بکن. لگوری شینیان لوان هرمان بیکاری سروره خدمت گزاری تنیه آوا و خارنه و الکتریک هر جاره قدبه جالیه تندرستی دجی کستک بوان را ناب آلیکار لیبل گهشتنا لبنانی نای ویوتیا ایشاوان بداوید به گلک خورد جبر هجمارا مزن آکارکرین سوری ددیتن آکار ده زحمت یاندکشینن هنجوان دما کو کار دبینن نچار دمینن کو دشرت و مرجین دجوار ده بموچین کم بخبتن بوی آوایی لگرین آوان آجیانکه چیتر ده بپرسگرکه که نو و ریز قیران کوان نچار کرن کوچبر ببین زیده ده به دما کو ولات جهمو پیدوین سرکه دمینه او ولات کسلی نامینه
درکتنا جوانان ji Sûriyê û koçberkirina wan nayê wetaya xelasbûnê. Berûva jî vê yekê di rêça koçberiyê de dibe ku di nava avê de bixeniqe an jî li daristanan asê bimînin. Tevî van hemû zehmetiyan jî ciwanên Sûriyê vê rêçê ji mabûna wan li welêt baştir û guhertineke nû dibînin. Gelo hikûmeta Veguhêz a Sûriyê ji borê li ber girtina koçberiyê çareseriyan pêk bîne yan jî rewşa welatiyan paşguh kiriye. حکومتا بریتانیا را گهاند که وان ارتشا پاسدارین شورشا ایرانی خستیه لیستیا تروری. لگوری بریتانیا پاسدارین شورش گف لسر جیانی دکه و دناف کیانیا یک بوی ده کریارین چافترساندنی کرنه. دی درباره ویم جاری ده هفکارا ما راپورک آماده کریه ام به هفره تماشا بکن. gelek dewletan artêşa Supayê Pasedarên Îranî xistin nava lîsteya terorê. Brîtanya bi daxuyaniyeke ra gihand ku wan pasdarê şoreşa Îranî xistin lîsteya terorê. Piştî çend salan ji nîqaşên siyasî nav neteweyî, hikûmeta Brîtanyayê bi fermî ra gihand ku Supayên Pasedarên Şoreşa İslamî ya Îranî weke rêxistineke terorîst e. Ev biryar piştî rageşiya leşgerî ya navbera dewletên Yekbûyên Amerîka û Îranê de hat standin. Ajansa Reuters zê ra gihand ku eger ev biryar bikeve meryetê wê tevlîbûna artêşa Pasedarên Şoreşa Îranî an jî nîşandana duruşmeyên wê li cihên giştî dê bibe sûcek golgorî qanûnê were cezakirin. Wezîra Ewlehiye ya Brîtanî İncilî Îgil got ku Brîtanya çalakiyên bi pasedarên Îranê ve girêdayî tespît kirine ku gefên li ser jiyanê û tirsandina li ser axa Brîtanî di nava xwe de digirin. Biryara Brîtanyayê piştî gaveke wek hev a Yekîtiya Ewropayê di Sibatê de tê ku Supayên Pasedarên Îranî weke rêxistineke terorîst bi nav kir. Ev yek jî di demekê tê ku rewşa ewlehiyê ya li herêma Kendava Erebî pir xerab bûye. Pazdarên Şoreşa İslamî hêzeke leşgerî, siyasî û aborî ye ku piştî Şoreşa İslamî ya 1979 hatiye damizrandin. Erka wê ya sereke parestina dewleta İslamî û prensîpê şoreşê ye. Her wiha ne tenê di nava Îranê de lê di heman demê de li dervî welacî ye. Ew ji hêla Ayetullah Xumeyni ve wekî hêzeke alîkar a artêşa birêk û pêk e ji bo parestina dewletê ji gefên navxweyî û derveyî hatiye damizrandin. Supaya Pasedaran xwedî hêzên bejayî, deryayî û hewayî girîngin. Di salên 1980 heta 1988 de di şerê Îran û Iraqê de roleke girîng lîstiye. Ew niha li Sûriye, Iraq, Yemen, Libnanê biriya Hizbullahê çalak e. Hêzên çekdar ê Îranê sê şaxên sereke hene ku dibin desthilatda rêberê bilind de ne. Supaya Pasedarên Şoreşa İslamî jî yek ji wan e. Rêberê bilind ji bo fermandarî, kontrolkirin û hevrêzkirina van hersî şaxên leşgerî xwe dispêrin du saziyan. Fermandariya giştî ya hêzên çekdar berbisyarê rêberiya stratejîk û siyaseta leşgerî ye. Bargeha Xatim Enbiya wekî navendeke fermandariya leşgerî ya Supayên Pasedarên Îranê tê dabeşkirin. دچار ضربه مغزی خفیف شده اید. خوب بنگرید. در قلب ملت سروک دولتین یکبویین امریکای دانالد ترامپ خوشکا لینسی گراهام پیشنیار کریه که کرسیا سناتور کارولینای باشور آبرای خوی رحمتی با آوایی کی دمکی بگره. سروک دولتین یکبویین امریکای دونالد ترامپ لسر تروث سوشیال درباره خوشکا لینسی گراهام پیامک بلاف کرد. دونالد ترامپ اشبو جه سناتور لینسی گراهام خوشکاوی پیشنیار کرد که جه برای خواه بگره. سروک امریکای ده پیام خوده وها گوت من جپارزگار هنری ماکماستر را پیشنیار کرد که خوشکا لینسی گراهام دارین وکی سناتوری دمکی جبو دولت مزن آ کارولینای باشور خدمت بکه. اف دی رزگرتنه که مزن به جبو لینسی کوپر جه خوشکا خواه حزد کر. پشتگیری کرنه دی جهده نوردان خست ناو آخافتنی لسر کی دکاره والحیا سناتوری یا کو جمرنا گراهام ده هفته وک سالیا خود داگره. هنری ماکماستر خودی دستلاتیه که سناتور کی دمکی بری هلبجارتنا تایبت دست نشان بکه. لگوری اسوسییتد پریس هنری ماکماستر دی روژا دوشمی ساعت 4 ایواری لگوری دم اروپایی جوینک چاپمینی الدار بخه داکو سناتور دمکی راگهینه. تی پایون کو کسی ور ارگدار کرن روژا چارشمی و سوند بخواه.
کارولینایا باشوور دولتên Yekbûyiyên Amerîkayê Lindsey Graham sala 2023 senatörê bû. Over here that a minor should not be allowed to transition their sex. If you can't smoke as a minor, that makes sense to me. تماشاوان هجا دورپیچک نو ترامپ لسر ایرانی را دگهینه و باچین ترانسیت لتنگا و هرمزید سپینه. جالیه که دن و ترامپ پشتراز کر که شانس ایرانی جنو و آواکرنا شیانین خوین لشگری تونهیه. امریکا و ایران هین جی دناوا راگیشیه دنه هر دو آلی اف چند روژن گفان لحف دخن. سروک امریکای دونالد ترامپ راگاند کو دورپیچا دریایی یا لسر بندرین ایرانی جنو و تساباندن و اپریسیونی که امریکی داد سپیکرن. او اپریسیون جیبو پاراستنا تنگا و هرمزهیه. هر وها دونالد ترامپ لسر پلاتفورما تروس سوشل اف پیام دا. دولتên Yekbûyiyên Amerîkayê wê careke din dorpêça deryayî li ser Îranê ferz bike. Amerîka wê ji bo hemû kelûpelên ku di tengava Hormuzê re têne şandin de paçê ji sedî 20 werbigire. Ji aliyekî din ve Trump piştras kir ku şansê Îranê yê ji nûva avakirina şiyanên xwe yên leşgerî tune ye. Serokê Amerîkayê diyar kir ku tenê rê li ber keştiyên Îranê girtiye ku di tengava Hormuzê re derbas bibin. Hemû welatên din wê ji gihîştina dadperweran û azad a tengavê sûd werbigirin. Her wiha Trump got ku cîbicîkirina vê tedbîrê wê tavilê dest pê bike û tengava Hormuzê vekiriye. Di hevpeyvîneke televîzyonê de bi Fox News re Serokê Amerîkayê Îran bi paşvekişandina li hevkirinên berê yên bi Amerîkayê re tawanbar kir û wiha pêde çû. Mane peyamek hebû lê wan ew şikand ew mirovên xirabin. Em ê tengavê kontrol bikin û dibe ku em wê birêve bibin. Em ê bibin parêzvanê tengava Hormuzê û dibe ku em wekî firîşteya parêzvanê tengavê werin binavkirin. Divê ji bo vê yekê em werin hilbijartin. Berdevkê Wezareta Derveya Îranê İsmaîl Baqayî ragihandibû ku Îran nahêle tengava Hormuzê bibe çavkaniya gefan li ser ewlehiya Îranê. Baqayî di civîneke çapemeniyê de ev tişt got. Em ê nehêlin ku tengava Hormuz bibe çavkaniya gefan li ser ewlehiya neteweyî ya Îranê. Daxuyaniyên Amerîkayê yên derbarê dabînkirina eskortên leşkerî ji bo keştiyên bazirganiyê daxwaza Washingtonê ya parastina rewşa bêîstiqrariyê li herêmê piştras dike. Di bersiva Trump de jî supaya pasdarên Îranê ragihand ku Tehran rê nade Washingtonê ku destwerdanê di rêveberiya tengava Hormuzê de bike. Gelo Amerîka wê tengava Hormuzê birêve bibe. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî ku armanca wî ya sereke çareserkirina pirsgirêkên ewlehî û aboriyên aloze ji bo hevdîtinên asta bilind gihişt Washingtonê. Ev serdan di demekê de pêk tê ku rûbirûbûneke siyasî ya navxweyî li Iraqê li ser paşeroja çekên koman heye. Her tim yekemîn serdana fermiya serokê desthilatê ji bo welatekî derve wekî bernameya kar û dîtina stratejîk a kabîneya wî tên irxandin. Di vê çarçoveyê de Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî di yekemîn serdana xwe ya navneteweyî de berî da Amerîkayê. Ev dosyayên ku wî bixwe birine çarenûsa pêşeroja Iraqê diyar dikin. Ji mijarên aborî yên wekî xerçkirin û birêvebirina dolar heta xistina çekan tenê di destê dewletê de wekî sedemên serekeyên vê serdanê tên hesbandin. Ev mijar ji mêj ve li Iraqê wekî xalên herî nakokdar di navbera aliyên navxweyî û navneteweyî de mane ku destdanîna ser wan jî dibe serdema karvedan û bertekên tund. Şandeya asta bilind a Iraqê bi serokatiya Serokwezîr Elî Zeydî gihişt paytexta Amerîkayê. Biryare di vê serdanê de çend bîrnameyên ji hevfêmkirinê duwarên aborî, ewlehî û enerjiyê de di gel berpirsên Amerîkî werin imzekirin. Serokwezîrê Iraqê Elî Zeydî ji rojnameya Washington Post re ragihand ku berfirehkirina peywendiyên aborî û teknolojîk di navbera her du aliyan de dê bibe beşek herî giring di gotûbêjên wî yên di gel serokê Amerîkî
Amerîkayê Donald Trump de. Hevpeymaniya birêvebirina dewletê beriya Serdana Zeydî bi amadebûna Serokê Herêma Başûrê Kurdistanê Nêçîrvan Berzanî û Serokê Desteya Heşda Şeabî Falih Feyyaz civiya. Helwestên tund ên Amerîkayê ji bo komên çekdar li Iraqê û hiştina biryara şer û aşîtiyê tenê di destê dewletê de ji rûbrûbûnên sereke ne li pêşiya veberanînên Amerîkî û biyanî ji bo welat. Lê ev mijar li ser asta Iraqê rasterast bertekên tund bixweretîne. Roja înê beriya berxwedana Islamî li Iraqê daxuyaniyek belav kir ku tê de teqez kir ew li ser xeta berxwedanê biryardar û pabendin. Di daxuyaniyê de hat diyarkirin ku tu tişt nikare wan ji derxistina dagirkeran ji Iraq û herêmê sar bike. Her wiha destnîşan kirin ku çekên wan tucarî nebûne mijara li hevkirin an tawîzan. Lê ew wekî eqîde, peyman û emaneteke olî ne û dê hîn bêtir pêş bixin. Rojnameya Şerqil Ewsat diyar kir ku Elî Zeydî ji bo bêçekkirina komên çekdar di gel berpirsên Amerîkî mekanîzmeyekê nîqaş dike. Serdana Zeydî jî peymaneke zelal ji bo Bexdayê ku dixwaze dwarê aborî û ewlehiyê de li beramberî welatên Rojava vebe û dawîl desthilatdariya komên çekdar û dewleta Kur a li Iraqê bîne. Encûmena Bilind a Dadweriya Iraqê ragihandin ku li Başûrê Kurdistanê 358 kîlogram zêr ku girêdayî kesên tawanbar ên di doza gendeliyê de ne hatin desteserkirin. Di daxuyaniyekê de Encûmena Bilind a Dadweriya Iraqê got ku di operasyoneke taybet de 358 kîlogram zêr hat desteserkirin û paşê hat radestkirin ji bo Bexdayê. Hat diyarkirin ku ev operasyon bi hevahengiya desthilatên Başûrê Kurdistanê ku girêdayî kesên têkildar bi doza gendeliyê ya Ednan Cumeylî ve birêveçûye. Her wiha hat gotin ku di operasyoneke din de jî 17 kîlogram zêr hatin desteserkirin. Bi vî awayî tevahiya zêrên ku di doza cîgirê berê yê Wezareta Petrolê ya Iraqê Ednan Cumeylî de hatiye desteserkirin gihiştiye 375 kîlogram. Li Slêmaniyê astengiyên civakiya niştîmanî semînereke bi navê parastina asayişa niştîmanî li darxist. Di semînerê de tekezî li ser parastina asayişa niştîmanî û rêya dîplomasiya aboriyê hat kirin. Li Parêzgeha Slêmaniya Herêma Başûrê Kurdistanê, astengiyên civakiya niştîmanî semînerek bi navê parastina asayişa niştîmanî da. Di semînerê de bal hat kişandin ser parastina asayişa niştîmanî. Goj bo çareserkirina prizgirêkên aborî û parastina krîzên li Herêma Başûrê Kurdistanê ew kar dikin. Asî aborî û siyasî de naweste. Wa bu katiyek ka xotir û ciddîtir evetەوە ew katî ka متمانی خەڵک متمانی هاوڵاتی کورد ئەگەرە تۆ بۆ ناوەند گواستنەوەی متمانە لە دەسەڵاتی کوردیەوە بۆ ناو ناوەند ئەمەیە لایەنە مەترسیدا. Rewşenbîr û siyasetmedar Babeker Direyî jî rexne li hikûmetê kir û wiha pêde çû. Di vê saziyê daxwazên gel bigihînin hikûmetê. Di vê biriya diplomasîya aborî hêza asayişa niştîmanî xurt bikin. لەمانە هەمووی گرنگتن یاخود بەقەر ئەوانە گرنگ ئەوەیە کە یاسایەک هەبێ بتوانێ وە بەرهێن بپارێزێت. تۆ کە نەتوانی بە یاسا خەڵک بپارێزی کابرای سەرمایهداری سلێمانی ئەچێ کەسابەت کە تۆ داوای نیوەی حسەکەی لێەکەی کەسابەتی بۆ ناکرێت بەڕاستی بۆیە یعنی ئەگەر یاساکان بەهێز نەبن لە کوردستان ناتوانین ئابووریکی بەهێز. Di dawiya semînerê de hat destnîşan kirin got avakirina kargehan û zêdekirina berhemên navxwe wê bibe çavkaniya debara civakî. Temaşevan hêja Ukrayna êrîşên xwe yên bi dronan li dijî Rûsyayê berdewam dike. Parêzgarê Herêma Moskowayê diyar kir ku di encama êrîşa Ukraynayê de 3 kes hatin kuştin. Ji aliyekî din ve jî Ukraynayê eşkere kir ku wê 15 keştiyên din ên Rûsî li deryaya Azovê armanc kirine. Her wiha Rûsya jî dazanîn ku wê 2 keştiyên balhilgir ên Ukrayna li bendera pev de ne hedefgirtiye. Ukrayna êrişên xwe li dijî Rûsyayê berdewam dike. Li gorî agahiyan di encamê êrişeka Ukraynayê de li ser herêmeke pêşesaziyê
یا li Stavropol a başûrê Rûsyayê agir derket. Parêzgarê Herêma Moskowayê Andrey Vorobyov jî diyar kir ku di encamê êrişeke dronî ya Ukraynayê de 3 kesan jiyana xwe ji dest dan û 5 kesên din jî birîndar bûn. Li gorî daxuyaniya parêzgar, sîstemên parastinê yên Rûsyayê tenê di şevekê de 81 dronên Ukraynayê têkbirine. Her wiha Ajansa Nûçeyên a Rûsî TASS ragihand ku servîsên ewlekariya fermandar a Rûsyayê ragihandiye ku wan rêze hewldanên Ukraynayê yên ji bo pêkanîna êrişên berfireh li ser du bargehên leşkerî yên Kûr di nava axa Rûsyayê de têkbirine. Ukraynayê eşkere kir ku wan 15 keştiyên din ên Rûsî li deryaya Azovê armanc kirine. Li gorî daxuyaniya fermandarê hêza dronan a Ukraynayê Robert Provdî di nava wan 15 keştiyan de 7 tanker jî hebûn. Ji aliyekî din ve Wezareta Parastinê ya Rûsyayê got ku dronên wan du keştiyên balhirgir ên girseyî li bendera pevdeyîn li herêma Odîsa ya Ukraynayê hedef girtine. Wezaretê da zanîn ku ev keştî ji bo xizmetkirina berjewendiyên hêzên çekdar ên Ukraynayê dihat bikaranîn. Ajansa Reutersê jî diyar kir ku li gorî çavkaniyên agahdar Almanya kirina nêzîkî 50,000 dronên êrişê ji Ukraynayê finanse dike. Ev yek ji mezintirîn peyamên ku ji hêla welatekî Rojavayî ve ji bo kirina dronên ji bo Kiyevê hate ragihandin tê hesbandin. Komara Demokratîk a Kongoyê ragihand ku belavbûna vîrusa Ebola'yê her diçe berfireh dibe. Peymangeha Neteweyî Tenduristiya Giştî ya Kongoyê di rapora xwe ya dawî de eşkere kir ku Ebola'yê li du parêzgehên din ên li Bakur û Rojhilatê welat belav bûye. Her wiha peymangehê navê bajarê ku vîrus lê belav bûne destnîşan kir, navê wan jî Hotwîlî û Tşobone. Daneyên herî dawî jî li ser kesê ku bi vîrusê ketine li Kongoyê gihiştiye 1926 kesan. Di nav wan de 702 kesan jiyana xwe ji dest dane. Raydarên Kongoyê diyar kirin ku li bajarê Tşobo 4 kes bi vîrusê ketine û 2 kes jî ji wan mirine. û li bajarê Hotwîlî jî mirina kesekî li nexweşxaneyê hatiye piştrast kirin. Hate eşkere kirin ku bûyerên vîrusê li parêzgehên Kiyovoya Bakur û Kiyovoya Başûriya Kongoyê jî hatine ragihandin. تماشاوان هێژا bi vî awayîm gihiştin dawiya bultena xwe spas û meşopand heta bulteneke din bimînin di xêr û xweşiyê de.